Em îro li Jinwarım niha heyveke şehre dagirkeriya devleta Türk ve tevayê dijwarî li ser herêmên ên Bakur û Rojhilatê Sûriye tê meşandin. Em dixwazin îro bi endama Akademiya Jineoloji Rumet Heval li gundê Jinwarê binexînin ka amanca devleta Türk bi wî şehre dagirkerî ku li Cerablos destpêkirî par li Afrînê berdevan kir heta roja îro jî Afrînê bin dagirkeriyê de ye û di rojên îro de jî se herêma Kobanê û Cîzrê yanî bi tevayê dijwarî berdevan dike. Amanca devleta Türk bi vî şêrê çi ye? Wekû tê zanîn, ev ji dema şoreşa Rojava dagirkeriya dewleta Türk û berê xwe daye vir. Ji wê roja ku geftên xwarin heta niha ev çend salin têkoşînekî gelan, têkoşînekî jinan ê pir hêja, ê pir dewlemend bi pir alî derket pêş. Ji wê demê heta niha gelên cîhanê dost û nasên ku bi têkoşîna Kurda xwe nas kir, têkoşîna Kurd û Kurdistanî nas kir, li qadam bûn di nav herêmê xwe de, di nav warê xwe û kolanê xwe de dengê xwe bilind kirin, deng gihandin hevdê. Ev bû firsetekî, bû rêyekî ku sed sala bîst û yekan bibe sed sala azadiya jin. Bi vê têkoşînê, vê berxwedanê aslında ev sed sal rûyê jin jî derxist ortê, têkilî û hestên jin, daxwazê jin pir eşkere anî ziman. Bi têkilî, bi nîqaş, bi hevpeyvîn, bi berxwedanê her kolanekê ku her qada cîhanê de, her welatê de jinên ku vê zehmetiyê dibînin û di aliyê xwe de jî van daxwazê xwe tînin ziman. Ji herêmên Rojhilata navîn ji gelê Kurdistanê ê çar aliyan ve ê azadîxwaz ku her tim kolana bûn li hemberî dijwarî û dagirkerî û hemû bêmafiyên sistema faşîstiya Tirk û hevkarên wê li hemberî wê ê ku dengê xwe bilind kirin hebûn. Di heman demê de jinên Misrî, jinên Filîstînî, jinên Keşmîrî û jinên Maghrebî û di gelek aliyên welatên cîhanê de jinên ku cardin dengê xwe bilind kirin, komên Katalan, herêmên Katalonya ê İspanî, jinên Alman, jinên Fransî, jinên din ê ku dengê xwe bilind kirin. Taybet jî ê Latîn Amerîka, bi taybet jî ku silavê xwe taybet ji vir re lê kirin jinên Liège. Ew bû hevgirtinekî jin ku rûyê jin di sed sala bîst û yekan de di wêneyê azadiyê de hevgirtinê bide çêkirin. Ev pir hêja bû. Li hemberî dagirkerî ev helwest serkeftina gela dide nîşandan. Mirov dikare di tabloya giştî ê dijberî vê dagirkeriyê de destpêkê vê bibîne. Yê din bi pirsa we vegirê dayî dîroka Rojhilata navîn ku li ser kokê xwe bi şoreşên xwe bi berxwedaniyê xwe pêş dikevin. Ji destpêkê heta niha her hatiye gotin gelê vir ê kokin, ê esîlin, ê berxwedêrin, ê dîroka xwe, çanda xwe, zimanê xwe, baweriyên xwe û netewên xwe dizanin. Ji bo wê wexta ku dextek û êrişek bê serwan dizanin li ser çi ne? Ev êriş bi taybet li ser çi ne? Berhem û hebûn û pêşketinên dîrokî ê ku li vir çêbûne, asta rêxistinskirina gelan û zanebûna gelan ê ku li vir pêşketine dizanin destpêkê dagirkerî li ser wan in. Netewên li ser axa xwe, li ser kokê xwe destpêkê ev ji ortê rabin. Ji bo wê bû hedef. Ser şengalê ev dext hate kirin. Bi hezaran jin hatin wenda kirin. Destpêkê jin hatin wenda kirin. Şerê roja îro şerê bi teknîk tê meşanin, reklamê teknîk e, teknîk û teknolojiya leşkeriye em vê birêjin. Ne tenê teknîka asayî ku herkes dikare bişxulîne. Teknolojiya leşkerî ku aslında zihniyeta desthilatdar pê reklama xwe dike. Bê xwe hêza xwe bi vî alî dide nîşandan. Netewan ê sîstema xwe xwe rêvebirinê wexta derdixe pêş û bi awayekî bi zimankirinê sîstema xwe polîtîk û siyasî wexta xwe bi ziman dike, ev dibe hedefa yekem kê em dizanin ku hevala hevrîn bi vî awayî hate hedefkirtin. Ev rastiyekî roja îro ye. Her çi qasî
وەک ملەتێ ڤر ملەتێکی بندەست و تێخواستن بێ بندەستکردن و ملەتێکی بێ ئیرادە تێدیتن و جاردن ژن و gelên vê herêmê wek miletekî zeyîf û lewaz û em hema gotinekî bibêjin ew ê cêwarê xwe derkevin ew ê xwe bidin alî her çi qas û hatê nazkirin ev xapandinekî vê zihniyeta dagirker e.